ki gelmiş nava ve sakamede bigihinin grava İmralı'yı. Rezlar Öcalan dibeji gerjin nebin, gerjin nevin hasibandin, gerjin re nevekin emnigarın bigihin armancı. Ona modenej bu pevajoye, ona modenej bu. Ona modenej bu kuhun bibin peşengin ve pevajoya aştiye levhatinek brumet mayinde jbojiyanek ve kev dakanek ve em bikarbin em hemmi nahal vedere nava xemla xwedene keske sore zere hemmi renk nahal verin nevsa hun li verin çi qas xweşikin hun çima ev qas xweşikin jber ku hun xwezaya xwe diparêzin jber ku hun tekoşerin em xweşikatiya xwe jî spehatiya xwe jî ji wê derê distînin yê ku êrîşa dikin yê ku sir û seqem baw baoz nedîtine yê ku bedel nedane yê ku naxwazin dengê meseh bikin ew ji me ditirsin çima hûn zanin ew ji me ditirsin ji ber ku ew xirakerin ne avakerin tama avakirinê nizanin tama keda eniye nizanin tama keda pişta ve nizanin eşa ve nas nakin hürmet nişenadin kese ku eş kişan diye kese ku tekoşerin u duxwazin kadera milleteki bu goherin ew peşengin ew xwedî dozekin em xwedî dozin em peşengin wekejin em dibêjin em dûv lêvhatinek mayîndene em ti kesî naxapînin û nahêlin ti kes jî me bixapîne ji ber wê yekê hevalino bawer bin ev rêya ku em ketine ve kadera kurda serî de kadera milletê kurd û kadera hemû gelên ku bi me re dijîn wê biguhere gelê kurd îro namzetê guhertineye û pêşengtiya wê dike niha dibêjin ev pêvajo çiye gelo rast e haqlî ne gavkadî hevşaredara me derket wê derê Gülistan Başkan me wê dengê xwe sindokê derxist ve li hember gelek deku dolaban dengê xwe parast ve go şaredariya me her du hev şaredar temsil dikin îro nel şûna xwe ne îro nel dewsa xwe rûniştine hin hatine şûnawa rûniştine li ew ve temsil dikin nakin îro kiye li ser dikin dîsa Gülistan sönüke dîsa dengê wê ye dîsa raya wê ye ve devjê berneda ve ani merhelek çawa mego heger nehaqiyek kesekî dibe heger nehaqiyek li milletekî dibe li welatekî de ve rojekî ew nehaqî ew zulm û zordarî bigê hemû deverên wî welatî xweska welê çênebiya xweska wisa çênebiya lê çawa çêbû giha qayyum çûn gihan heta Stenbolê ev tê wata çi îro qirkirina jinê li derekî hebe îro jin ne tenêj aliyê zilamekî ne tenêj aliyê em bêjin şin komên zilam lê hişmendî û ji mêjiyê ku zilam jê çavkanî distîne ji wê pergalê ve bê qirkirin em li hember wê disekinin ev nayê menê ku em wek heviyê naxwazin hevalino
ام وکویه دخوازن چاوا ام جبو گلان دخوازن ام جبو جواک گشتی وکویه دخوازن ام دبیجن دما ام جواکک وکو آوا بکن دما ام بکاربن جواکک آزاد آوا بکن وی دمی وی جن جی وی خورد جی وی جوان جی وی زاروک جی همی کس به هفره وی آزاد بشی ام دبیجن آشتی لسر لنگکی پیکنایه ام دبیجن آشتی تنب کدا ملکی پیکنایه دبی جوات جلی خودی درکبه دبی پیشنگین وی آشتیه جهبین لی همان دمی دبی او آرمان جور نقشره جی بفهم کرن ام وفهم دکن ام تیدگیهن ایرو لوما ام لبی درنه ایرو لوما ام دبیجن هشت آداره روژکی گرینگش بومه هشت آداره روژکی پیروزش بومه ام بی یک ده سه کس آمد اسپیکر ام ایرو به میلیونان هشت آداره پیروز دکن و بوه گرماهیه بر بی بیستویه که آداره بدچن نوروزه بدچن هوانو ساره ازانم از ادریج نکم هم ساره هم روژیه خود همی دعای هوا میجه هوا قبول بکه خود مراد دل هوا پیک بینه و روژیا رمضان ده و هیوا مبارک ده ازانم امی بگیهن و مراده ازانم امی بگیهن و آرمانجه لئیرو دیساج بو کردا خطرین مزن هنه گهل روژاوا درد کبین پیشیامه گهل باشور درد کبین پیشیامه گهل روشلات درد کبین پیشیامه گهل بر درد کبین پیشیامه او جنین پیشنگ او جنین ویرک او جنین زیرک کل روژاوا رحنیک مزر لهمبر تاریتیه کی گله کی گرانش بومه جبو همی جهانه وکرن ام جباتمانه سلامک شواجنین پیشک رجی بشینن اش گرماهیا دل ام روژا با سلام بکن جبه داره اف خطرین کدرد کبین پیشیامه دخوازن قدر آمه یا 100 سالانه به aynı şekli bu parizin. Lekurd iro inca behezin. Be kuvvetin u rexistin kirine. Kurd lekine rexistin kiribin. Lüve deri deskeftinin xwe mazın dikin. Lüve deri tıfaqa xwe mazın dikin. U lüve deri dikarın deskeftinin xwe bu parizin. Levma ام وکجنین کرد ایروش باتمانه دبیجن لکی داره پفچونک لکی داره شرک هبه ام لهمبر و پفچونه شره دسکنن ام دخوازن جیانک نو آبا بکن ام دخوازن و جیانا نو ده همی کس بکار به بمافین خوین خوزایی بجی لسر اردنگاریا خو بیجی تی کس نبی پنابر تی کس نبی کوچبر تی کس نوی کشتن پشتی ایرو دایی کن کرد بیجن دل مشوتی بلا دل دایی کن دیتر نشوتن ام بانگوازی کی دکن ام دبیجن جنین کوج ناسنامین جدا اجبیرو باورین جدا yen kulbi olati dicin yen kulbi bajari dicin bi münasebata ve roje ev roja diro ki ku navne teviye heşte adare lehammi de vere cihanete piroz kirin ijdiro ki hatta naha bi medele mazın hatiye piroz kirin dibe evjin hammi bigin hevdu ev jinin ku naşibin hevdu le cealiyatin perçikandın u bindeskirin yek jber ku nasna
nasname jine peşengin vake mi goti ya ditir jî biru baweri û nasnameyên cida li paşla xwe de dihewînin. Divê ew jin îro werin pêşengtiyê bikin, dengê me xurttir bikin. Ya di doyê hevalno dem dema tifaqa navxweyî hûn ji bo vê jî ez bawerim amade ne. Hûn li kî derê bin li wê derê, kîj taxê bê, kîj navendê bê, kîj navçe û bajarê bê, tifaqa xwe xurt bikin. Tişta herî mezin ya ku me biparêze wê parastina gelan jî bike, wê xwarê jî bîne. Ew e ku em bikarbin tifaqa navxweyî û heman demî tifaqa nav gelan xurt bikin, bihêz bikin. Dayikên hêja gelek tiştene, ez jî dixwazim gelek tişta bînim ziman, ji ber ku zêdetirê saetekî ye hûn li vê derê ne. Hûn ji vê de neçûn. Baran hat hûn dîsa neçûn. Bin baranê de we govenda xwe jî kişand. Vê rojiyê de jî. Ez niha de hem sernavê partiya me, hem weke jinek Kurd, hem we silaf dikim, hem jî ev dayikê ku pêşiyê disekin. Ez ji ware dixwazim bêjim em minnetdarê we ne. Çima em minnetdarê we ne? Eger îro li ser vê dike, em dikarin bi zimanê xwe biaxivin, em dikaribin bi zimanê xwe bikarbin, derkevin ser dikin welê ev saya kedawe ye. Wekir, niha derje bernedin, xwedî keda xwe derkevin, xwedî emekê xwe derkevin, xwedî xebata xwe derkevin. 5 salê herî kim hûn nava tekoşînê de ne. Nehêlin ti kes bi ti awayî dilê wê yê paqij, mêjiyê wê yî zelal şolî bike. Destur nedin, bibin bend nehêlin. Heger we me neeliman diba Kurdî, îro minnet karî ez kurmancî biaxivim. Lewma em minnetdarê we ne. Piştî îro jî em ê bingehek hukûkî, ne tenê siyasî, bingehekî hukûkî ji bo zimanê xwe yê zikmakî, ji bo hemû zimanên ku li vî welatî tên axeftin, zimanê ku herî bêhtir piştî Tirkî tê axeftin, zimanê Kurdî ye li vî welatî. Bi milyonan însan zimanê Kurdî de axivin. Piştî îro jî em ê tekoşîna vê bidin û em ê welê bikin ku ev mafê ku me tekoşînek aştiyane heta îro destxistine em ê bikarbin ve bi awayekî hukûkî jî biparêzin. Lewma bile dirê we rehet bê, bila hûn welê bi xemgînî vê pêvajoyê nenêrin. Destkeftinên gelek mezin hene evalno, dayikno. Ev sal û nîveke ti kes nehat kuştin. Çi asker bê, çi gerilla bê. Ev tiştek gelek mezine. Em dibêjin kadrê jiyanê divê bê zanin. Em îro weke jin pêşengtiya vê dikin. Daxwaza me jî ev e, murada me jî ev e, dilxwestina me jî ev e. Em dibêjin dayikê Kurd penaber bûn. Em dibêjin jinên Kurd hatin qetilkirin û qirkirin. Hemî civak êşa şerek 5 sala nekişand. Kurd jî têra xwe kişandin, Türk jî têra xwe kişandin. Eydî bese, eydî bese, eydî bese, bila jiyanek wekev û birûmet ji bo me hemmiya bibe seywanek heftar û me hemmiya
سر و سقم بپارێزێ ez bu hesta carekti heşte adar el ve piroz dikim carekti dibêjim mala ve ava keda ve sahbe hun her hebin û hemmî tiştê ku hûn dixwazin weke dilê we pêk were hêza xwe rêxistina xwe û qeweta xwe lewaz nekin xwesis nekin xwe ji îro pêde bîktir xurttir hîs bikin bi xatirê we mala we ava heşte adarê bi milyon ca li we pîroz bê hêj nihade newroza we jî pîroz bê